Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîn efê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran Êvara Badînan bû evrûke anehiya Xwedê dê dergehê bername yê vekirî bîtin bo wê çendê em bîr û boçûnên heweyan em bêjîn boçûnên heweyên bînerên berêz wergirîn sebaret babetekê ku ew jî babetê bêkariyê ye ku hînên hêja û xoştivî şên bi rêya jimarên me mêvan bin li stûdyoyê ku hemî roja kesan mêvan in li vêrê lê rojek vekiriye ku ew jî dibîte evrûke hînên hêja hemî şên mêvan bin li def me bi wekî bîr û boçûnên xwe sebaret babetekê bigihînin ku babetê vê xelekî jî bi anahiya Xwedê dê li ser bêkariyê bîtin. Erê boçî rêja bêkariyê li Herêma Kurdistanê berev zêdebûnê ve çûye? Erê parêzgeha Dihûkê çend ev bêkariye berkeftiye? Kî eger e ku bêkarî li bajêrê me zêdetir bîtin? Erê çi rêk hatine danan yan em bijîn çi nexşe hatine danan ku bêkarî nemînîtin? Erê heker bêkarî hebîtin çi bi serê xelkê welatî têtin yan jî em bijîn çi bi serê xelkê bajêrî têtin? Erê kertê taybet çi rolê xwe heye di kêmkirin em bêjîn kêmkirina bêkariyê de? Li berî em bêjîn salên berê da bêjin heker kesanekî nexwandibîtin ew dê mîn te bêkar û kar bo wî delîvên karî dê bo wî kêm bin, dê hebin bes dê bo wî kêm bin. Lê vê gavê heker em seh keynê û em ê dibînîn kesanên kolîja û peymangeha û heta dîmayê derçin, dê bînî li mal yê rûniştî, pisyar lê bike tu çi dikey, min kolîje jiya xilas kirî û peymangeh lê ez betal im, karek nîne biketin. Gelek cara dê hindek kesana bînî yê karekê diket heker tu sehkeye wî û bawernama wî gelek jêk dîr in, ew bi xwe jî pê gelekê neyê mirtah e, bes çinku çi kar nebûyne mecbûr bûye bo peydakirina pariyê jiyanê yê rojane her çi karek bîtin qenaet pê kiriye û gotiye ez dê kar kem. Ev pisyare dê digel heweyên bîner hêne gengeşekirin. Hînên hêja û xoştivî şên her li vê gavê. Bi rêka van jimara ewên serşaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin sebaret bêkariyê û egerên bêkariyê û kî bûye eger ku bêkarî li bajêrê me zêdetir lê bêtin hîn dê gengeşên me gel me kin û hîn hemî mêvan in li stûdyoya Êvara Badînan. Lê em dê çîn sehkeyn û guhê xwe deyne va dîdara evên ku peyamnêrê me Kak Beyarî bo me encam dayn, em dê va dîdara bînîn û paşî em dê vegerîne ve stûdyoyê bo wergirtina peywendiyên hewe. Gel me bin, em jî digel we ne. Ema şol niho vêrê nîna. Eya em diçine şolê sedê blokan bi dev 80 dikêşin. Wele şolê me taba vêga şol nîne em ma divê tiştekî bo me bikin em ji vê meydanê xilas bin. Bo çi şol nîne geçen? Bo şolê nîne em sibe dê çi kerê vêrê şolê bêjne sedê bloka 25 dibêje te bi 8 hezarî. Em mecbûr in bo xwarin du roja çima şolê sê roja şol nîne vê. Xwedê şolê me nûke gelek tehsîrê lê bûye ev aware hatîn û ev xelkê henî hatine vêre nûke dibêjin Xwedê heker em rojê em derdketin 50,000 me şol kirba nûke em ê derkevîn Xwedê şol hosayê erzan bû sada blok em ê dikêşine tabiqê êkê û duê em neşin bo xwe 10 hezaran 15 hezaran nabeyne tabiqê êkê û duê şolê me hosayê zeîf bû em neşin ailê xwe bi rê veben naxe hikûmeta me bû me ewekê neketin ku em bişê bîn şolekê bikin awekê bikin ratibekê bo alemê çêkin ratibê xelkî nadenê ê cepeyê da ratibê wan nadenê heta nûke em ê spêdê heta êvarî ev saet şeş ez li vêre heta vê gav neçûne çi şolê kara ratibê xelkî nîne heta şol kare bît em her gavek em têne vêre bo 10 15 hezareka spêdê heta êvarî li vêre şol kin şolê me nîne em hez kin hikûmeta me bo me tiştekê biketin şolê karekê bo me derê xîtin Va amila herêkê şolekê bi detê bêjîtin ev e şolê te ye ku bizanî şolî wî ye daîmî ye heyvê ratibê xwe wergirît. Xwedê berêngî min şol hebû elhemdulillah şolê min ê baş bû îdaran pê diqetiya nûke şolê min ê zeîf e. E rizq elhemdulillah. Eger çi eger nîne. Dîna te hatina gelek ya kirêkaran nebûye egerê kêmkirina şolî, qeyrana darayî, ev şer e tesîr kiriye yan ne? Xwedê çi tesîr nekiriye bes pa alama xwe tirsîne şol nîne pare nînin ez ê derkevim çima xaric ema tu biçe xaric jî dê her vî şolî key kumbaxtir dê key tu vêrê rîştê xwarê palday bi xwe şolekî dikey bes tu li wêrê deh saeta 15 saeta dek şol key û xwedê têr nibî an ne. Xwedê şola ma hemiyê zeîf e. Şola ma nîne zeîf e. Erê wala mo eger wez'ê Kurdistanê nexweş e ema heve ye. Çi daxwaz ji hikûmetê ye çi biket ku şol belî bê şolî hebe? Xwedê wala şolî şol vebîten û kar kar heve bîten şol bo cihêla vebîten kompanya eve hemî cihê dê şol ken. Ne ala naçime derve. Ez xwe bi xwe naçime derve. Bi cihêleke şûl hebîtin, teîn hebin, dişte derve çi? Êre xweştir e ji derve. Xwedê şûl nîne bira. Şûl zeîf e. Yanî em çin şûl dikin sibê heta êvarê 20 hezar e 15 hezar e. Erê wele. Ê? Her roj şûl heye yan na? Na bi Xwedê her roj şûl nîne. Çend şey îdara ji jiyana xwe bike ya xezana xwe? Bi Xwedê bi zorê ye. Bi zorê. Bi zorê meîşet. Çi daxwaz tu ji lanên peywendîdar key? Hikûmet çi bike? Xwedê hikûmet mayê çi bike? Hikûmet yanî weke gotî tiştek jî nake. Ya şixul kêm e. Gelekî jî kêm e. Xwedê ne ne hemû roja şixul heye. Yanî bijme te yanî sed carî heta carekê em herin şixul. Yanî isbueke mê ên rojeke mê şixulin ya em naşixulin jî. Û bi Xwedê gelekî em gelek gelek car em kiriya xwe ji berîka xwe dideynin. Û yanî şixul gelekî nemaya. Dîna de eger çi ne kêmîna şixul? Eger eger çi ne eger weza nexweş e weza. Ber wez'e weza nexweş e û berindê ce şol nîne. Mefrûz e hikûmet çi bike? Ma hikûmetê çi kir? Wala mefrûz e ke bo bo feqîra piçek Xweş kirba gelek baş bî. Hikûmetê çi kirba ya? Tîman çend daba bû? Ê tîman hindek qeyd kirban û hindek ratib dabane we û da biçek bo we xweş bî amil biçek kêm bin. Xwedê şûl weda bi xwe bi xwe zanê Kurdistanê te di şer e. Şûl kêm e. Bes bes gezna keskî kesî nebê. Xwedê şixul kêm e. Em çi kin? Yanî ne pere têne Kurdistanê û herî ku dê gazinda şixul e. Şixul nîne. Şixul kêm e. Em têne sûkê şixul hebe em şixul nebê em çine malê. Çawa şey îdare kê? Xwedê me em ê çi kin mesrûfa roj bi roj hema. Rojê tu çend sûkê? Xwedê bîstin 15 ne mişaka 25 in. Yani ev pare tu şûl kê têra te diket yan na? Xwedê yani roj bi roj hema roj bi roj e. Erê wallah. Belê bîneran vegerine ve stûdyoyê bû wergirtina peywendiyên heweyên hêja û xweştevî sebaret vî babetî ku supasiya hevkarê xwe jî dikin kak Bewerî bû hazirkirina va dîdara ku me gotî babet dê ew bîtin anahiya Xwedê ser bêkariyê û egerên wê. Min êk tişt di vê van dîdara de bo min cihê serincê bû ew jî ev dîdarên hatîne encamdan Zorbeya wan a yanî mirovê çi dibêjîtin yan Kurdê Rojava bû yan jî aware bûne li bajêrê Dihûkê em bêjîn akincî bûyne. Yanî dibîtin eve egerên mezin bin yên bêkariyê ku xelkek mînte bêkar. Evên ku Kelûpelî jî difiroşît, evê ku şofêrê teksî ye, evê ku çayê difiroşît, evê cilûbergî difiroşît heta dîmayê ne ew e ku karê paley tenê nemaye. Diyar bû ku karê zorbeya hawlatiya nemaye, yani rewş ne ya aram e. Ya ji hemiyê jî giringtir ew bû hemî hawlatiya divêtin mûçe hebîtin. Hemiya divêt serê heyvê tiştekê wergirîtin, dahatekê destnîşankirî hebî bizanîtin dê serê heyvê gehîte vî tiştî dê hikûmet vî tiştî de tê. Hikûmet dê vî tiştî de tê. Ne ku dê ew tiştekî hîn dê hikûmet jî lê îstîfade ketin û heta dîme. Bes xala lawaz li vêrê de çi bû? Xala lawaz ew bû ku çavê me li hikûmetê kê wekir? Hikûmet dema ev xelke hemî bête damezrandin tebîî Dê lawazî çêbîtin hemî dê berê xwe dane mûçê serê vê. Dema gund avakirî nebîtin kesanek bacankê biketin em bêjîn hemî tiştekê çandinê biketin gundê xwe avedan ket ev gence em hemî berê me kefte bajêrî de tebîî dê rewşa me eve bîtin. Baş kî? Dê va çareser ketin. Kî dê ew bîtin ku evê qeyranê yan em bijîn evê kêşa mezin nehêlîtin û berev her çi nebîtin hindek çareseriyên destpêkî bedin. Kî dê weketin ku gencê me berî wî tinê li serê heyvê nebîtin belku berî wî li hindê bîtin ka dê kengî wextê gehiştina vî em bijîn berhemî hêtin ewê ku wî bi destê xwe çandî. Em dê berev peywendiyên hewayên hêja xweş TV çîn. Kî digel me bû? Babê baranê êvar baş. Babê baranê êvar baş. Alo baş. Baştir ser serê min. Baş bira. Ser serê min kerem ke. Bira kemiya A îşî li bajarê Kurdistanê ew bo bo xelkê devera Kurdistanê ew ji bo bo xelkê nikare çi bika çi neka ji ber ber hero derekê ye hero nizane çi bika çi neka. Yanî merema te pê ew e ku jiyan ne ya em bêjîn misteqir e li cihekê bî yanî tu awarey bavê baranê. Belê. Belê tu aware bû yanî berhindê tu bêjî ku em neşên kar bikeyn. Erê ez ez bijim kes nikare dijê. Erê. Belê belê. Yanî tu dibînî ev e egera sereke tu aware jî belku herê ki şêtin cihê xwe karekê biketin yan ne wisa ye. Ê wisa ye bes kes nizane ev rojî li Kurdistanê xwe ne sibe dikê berê me. Baş e çareserî çi ye? Çareserî çi ye babê baranê? Kî çi çi bête kirin? Ev e ser milêt hikûmetê, ev e ser milêt hawlatiye, ser milêt kertê taybet e bêtin rolê xwe bînîtin? Çareserî Çareserî xelkê me xelk pênc deçe xelkê me vebgeriyê ve çaçî bine nexêr bine milazim ve polîsê xelas kirîne hemû mal roniştîne. Belê belê belê. Belê zor zor supas bû te babê baranê yanî bîtin eve jî ta radeyekê em bijîn kar têkirina xwe kir bîtin taybet belku ber û vajî jî bîtin ez bo babê baranê tenê ronkirinekî dime ser yanî e babê baranê dibîştin çimku em cihê xwe hatnî lewma bêkarî heye bes xelkê xwedanê cihî jî em bijîn akinçiyê bajêrê jî dê behsê wê çendê kedin çimku aware hatin şû li ji destê me îna derê rastî eve jî ya hey babê baranê. Kak Azad êvar baş. Êvare baş kak Bilbil. Serçavên min kak Azad fermo bira. Zor spas. Kak Bilbil diyar e ku eger berxwedayên ji aliyê akademî ve dî wekê dî yê siyasetê abûr e. Zor çend. Taban eger abûr jî eger em berê xwe bidênê bi vî rewşê niha ya Herêma Kurdistanê ku qeyran di dîv qeyran de Yanî min dî gelek hewl da peywendiyê bi mêvanê berê jî bikim. Belê. Yanî bi dax ve ku ev bêkariye nek her parêzgehek e min dibînî Piraniya parêzgehên Herêma Kurdistanê vegirtiye. Çi qeyrana darayî ya taybet hikûmeta Herêma Kurdistanê be, çi eger em berê xwe bideynê piştî birîna bûdce ji bal hikûmeta îtîhadî ev qeyrane gelekî berçav bûye. Çunke eger Kak Bilbil niha berê xwe bideyê ew dahate tête Herêma Kurdistanê ne bi awayekî sîstematîk e. Ne zanîn dexil çawa ye, dahatê dî çawa ye. Tête xezêna giştî yanî eger ev sala reşnivîsa proje bûdceya Herêma Kurdistanê bête dariştin ez dibînim yanî gelek zehmet e dariştin bo bête kirin. Ji ber hindê jî kak Bilbil ez xetayê serekî vedigerim min beriya niha jî di bernameyê berêz de amaje pê kirî niha xelk av, kareb, mûçe tiştî dî divên hemî ev civîn li dîv civîn wekî cenabê te jî berêz te dûyî amaje dikir bernameyê xwe de xwe vî gehişt bana rekeftinekî ez hemî gava jî dibêjim eve demkuştin e ji bilî demkuştin tiştekê dî nîne yanî nizanim xwezî bû çî şerê destûrî dijî hikûmeta Bexda nedikirin îtîhadî bû çî vi gavê yanî gehiştiye hindê Di va qeyranaya xwe di va ku bêkarî jî êke ji wan qeyranan were heqê destûrî meşrû bûdce ye, pirsedî ye li Bexda ye. Bes bi dax be wextê pirsekê navxwe bit yanî em dibînîn rêk nakevin. Lê ev rewşa wisa dixwaze têvliya qiyada kurdî jî hizra hindê biket dem ne demê hindê ye rojane şehîd tên ji çeperên şerî xelk tête ser cadeyî ev rêjeya sûra aware hatiye herêma Kurdistanê. Ji ber hindê kak Bilbil ez şêm bêjim xetayê serekî vedigere bo hikûmeta Herêma Kurdistanê jî û em ê bînin jî partên siyasî xwe bi çi ve mijîl dikin û Kak Azad min dibînin jî ku nagehine çi rêkeftinekê û wekû li berjewendiya xelkî de bin. Kak Azad pisyarekî ji cenabê te bikim. Tu wekû yasanasek yan parêzerek berî çend roja jî hate diyarkirin em bijîn dezgahên ragihandinê de ku ev kompaniyên biyanî yên Herêma Kurdistanê yan heta yên navxweyî jî pitiriş 50 sedê karên xwe rawestandîne em bijîn yan jî her gelekê ji we derkeftîne li Herêma Kurdistanê bi egera wê çendê ku wez'ê siyasî rewşa siyasî neya arame neya guncaye tu nabînî eve jî bibîte egerek yanî ev kompanya derkeftin hemî sexmeratî çi tiştî ku em heta vê gavê negehiştîne çi derencamekî ku xelkek mînîtin yan qesta Herêma Kurdistanê bikin ku vê gavê Herêma Kurdistanê em bêjîn pêdivî pindiye pitiriya kompanya jî li vêrê bin çiyên me bi xwe bin çiyên biyanî bin yanî her eve bûye egerek wextê kompanî hemî çûn xelk dê çi ke dê betal bît kompanya çi ye hemî ya hindê ye jiyana min û te pê ve girêdayî bîtin ma xwe kompanyek nehatiye ku dê hewayî firoşî te xelkî. Belê. Belê kak Bilbil ya dirist e. Eger min destpêkê jî amaje pê kir ku rexekê diyê siyasetê abûr e. Kompanî bi taybet jî ew ên warên bînasazî yaxud em şên bêjîn warên navxwe de kar dikin, ew nayên stratîja xwe danin bo salek yan bo du sala. Kompanî ne rêxistineke xêrxwazî ye bêtin xêrxwaziyê li deverên biket, belku bi mefhûmê muxalif ew e li dîf rubhê digerit û şê jî ew welat îstîfadeyê ji destê karî bînitin. Bi dax ve yanî eger kak Bilbil kompanî jî rawêjkarê siyasî tên ew ê em şên bijîn Exxon Mobil ku ê keşwan niha keftiye beyna hindê pêk neyêt ji ber hindê rewş ne aram e ev e jî vedigere bo hindê ku kak Bilbil ev aliyên siyasî êdî bes e îlama xwe û îlamê din jî bi hindê ve mijîl bikin eger rast bikin eger rê Kak Azad. Kak Azad nemat gel me. Belê min viya min hindek pisyarên dîl Kak Azadî kirban çinku belku Kak Azad jî wekî me zanêtin yanî ev e ne tişteke her em bijîn mifacee bû xelkê Kurdistanê çêbûye bêkarî nexêr. Bêkariyê ev e li berî nûke çi plan bû nehatîne danan yanî Çi planên wesa nebûyne ku wekî me li destpêkê jî gotî gundên me hatibane avakirin. Çi planên wesa nebûyne ku berê xelkekî bidene kertê taybet, kertê taybet bi hêz bêxin, ne ku berê hemiya li moçê serê heyvê bît heqet. Yanî bêplaniyeka hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye, lewma ev rûke bi vî şêwey em bêjîn serê hawilatî raşkestiye. Kak Elind êvar baş. Alo şonê başî. Serçavê min kak Elind. Dem baş, bernamekî cêxû de rastî çêtir e. Memnûnî cenabê te me bes piçek dengê kak Elindî gehîte min. Bes ev parlemanê ku em parlemanê faşil e nazara min. Belê. Ez hez kim jî qebûl nekey. Belê. Parlemanê heta nûke. Belê. Hîç pêngovek Bo vi miletê ne avêtiye. Her mesela avadankirinê, li mesela gundan, mesela kehebê, li mesela cada, mesela vi gence, yanî eve hindek gence awarayê Ewropa dît û xendeqan û yanî bû hetana ke sehkenê xwedanê van şehadat kolana re bê şol û bê emel sehkene ku rojane jî Komê şehîdayê tên. Heta êvar heft koyek dibe, heta êvare du dokeyek û dibe. Heta êvare jî ser televizyona proje min ho, proje min ho. Çi proje vanê heta noke pêşkêşî bi xelkê kiriye. Çi proje bo çi direwal xwîna xelkê dikin. Bo çi ew direwê alemê kirê heta noke cî de cî nekêne. Yanî her mesela benzînê, her mesela kerebê bes sehkenê bila sehkenê ke ev xelkê çend heqê kerebo Ticarî dedin. Bo çi sehna kene vi pêşmerge heta êvare ku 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 tozê ra bê aviyê bê xanê bê vexanê. Kak Elin bes ez pisyarekê ji cenabê te bikim. Be tebrîzê seyara têne xwe çend parlemanê dovan bes siplêta û li wê rê jî bi hevkoyê xwe divenîsin ma. Kak Elin ez pisyarekê ji cenabê te bikim heke demî de birayê xwe. Kak Elin. Belê. Tu çend yê amade yî evî perlemanê evê ku cenabê te jê dibêjîtin yê faşil e neşiyaye tiştekî bo xelkî bike neşiya gencî em bêjîn piçek jiyana wî xweş ket vî xelk bes pisyar e pisyar e Kak Elin Kak Elin mecalî bide birayê xwe Kak Elin da pisyarekî ji te bikim. Tu çendê amade yî dubare dubare. Hindek kesana ku evê tên bangeşê dikin bîşte te ez dê bûte hoke me he, tu wî bi helbijêriye ve û dîmayê wekî vî bi derkevî te. Xira, hema min, min, min ne behsî bû layenekî siyasî Belê, belê, ne, ne, ne. Yanî me barî, barî bi kesî nemoye. Çiku ewo ku me vi milete ziya me dijmineke bû. Me, me armanceke heye, me ne gul bûye çine wê hevkayê xwe divenîzîyên. Me ne gul bûye çin yek bila yek, yek layenê siyasî bêjtê min daxwaza vi cemawerê yê pêş, yanî yê înecê. Hel partî û hel goranê, hel êkî tu xwedê Dengê kak Elin diçek bilind kin birader. Belê belê kerem ke. Eva dijminê me eva tu dibînî tirka gundê me dojê kir peyara rojana topa me topê ser me ve. Eva rexê Îranê tu bi xwe dibînî çi çi di serê me. Eva rexê Îraqê eva Sûriye yanî ev agire heme rexê me yanî dît vê gavê vê gavê ev milete Hevkarê ku divenîsin yanî zirûfê hindî nîne xwe eva partî jî nabêjî heta heta cenabê Serok Mesûd Barzanî ku serokê herêmê bîte. Bes hemû wextê xwe te bila bes sehkene xelkê bila bên sehkene nav alemê ka wez'ê alemê çawan e. Wez'ê zirûfê xelkê yanî bi rîbatê wan û qatê wan û seyaret wan û wextê têne xwe me ew şermê çitur şermê ji xwîna va şehîdan nakin. Çitur şermê li vê pêşmergeyê nakin. Wellahî eyb e. Wellahî ev e êk. Ya durê jî ez dirê jî bême te. Qenatê te heye, qenatê Kurdistanê. Bes nabêne navê to. Hindekê te heye ziddê emniyeta vi qewmine, ziddê tevlîqa vi milletine. Vi ho gote ev ho gote ev ho got. Dê bû vê teşrîqê kin, bû vê tevlîqê kin. Ev e qenate wextê qenatekê bêjî te ez qenatê bê layenim. Wextê dê dê li ber me siyasetmedarekî rûn te xwe. Kak Elin bû çûna cenabê te geşt. Dide te dî 20 ca îna xwarê, 20 ca hû gote. Zor can. Bû çûna cenabê te geşt memnûnê cenabê te me diyar e ekîd eve em bêjîn xemên hemî xelkê kêne heqet yanî viya bît her yekê ku mirovî em bêjîn helbijart û dengê xwe dayê viya bîtin ew kese bîtin ewê ku min dengê xwe ya rasteqîne dayê çawa min dengê xwe ji dil dayê wesa ew jî bo me hemiya kar biketin em ê paşî ronkirinekê deyîne ser em bêjîn bû çûna cenabê te jî. Babê Lîlavê êvar baş. Alo dem baş êvara te baş kekê Bilbil. Baştir. Ser serê min memnûnî te me. Ez destxweşiyê li te û programê te dikim û dilsoziya te dikim bi rastî. Memnûnî te me herî sax bî. Bi lêborîn ve yanî ez dibêjim em demê demjimêrekî em bi vî babetî ve bibeyn û eger çi cihê xwe negirît man bû kê bijnan bû kê taxivîn kê haş me heye. Belê. Bi dîtina min, bi dîtina min ev pêşmergê yê qehreman ev ê di nav vê tozê de, di vê germê de em li malê xwe, em li ber splêta em em deh deqa kare biçit em hedarê nakeyn. Em bo wa çi dibêjin? Bila parlemanê me û endamê me bila biçine singê çeperî, bila li wêrê birîne xar saetekê, li wêrê kom bîne dixwe bikin ka dê tehemilê ken an ne. Tiştekî gelekî kirê de bi rastî yanî ya wel me hatî gencên Duhokê yê Kurdistanê êdî em bêjin bay bay Kurdistan bay bay wêrê xir ev e bi rastî tiştekî yanî dilê me gelekî şikestiye me dengê xwe da wan bi dilsozî ve ew jî bi dilsozî ve bi me karekî bikin bes bi lêborîn ve herêkî berjewendiya xwe taybet li ber e. Belê tu dibînî babê Lîlavê ku ev kêşa vê gavê çêbûyî eva bêkariyê yanî ev e ne tiştekî Mifacee bû hema bû me li bin erdî hate derê. Yanî eve berî nû ke kar bû nehatiye kirin. Berî nû ke heker gencekî wekî min û te, em bêjîn gundê wî yan her cihekî bû, tiştek çêkiriba. Nimûne gelek cara dihête gotin ev kesê li kolîja em bêjîn derçin taybet ew ê kolîja çandinê bi wana hindek cih bête destnîşankirin ku bêje tu dê vî cihî Bo min berhemekî lê çînî. Yanî tu nabînî eve hemî pêngav in ne eve tiştekî mifacee çêbûy. Bes belku eve tişteke ji berî nûke kar bû nehatiye kirin, lewma vê gavê bi vê meziniyê ve di serê me de şikest. We kak Bilbil tu zanî her Ne ku em tiştekê bêjîn mirov vê bike carê degel vê xûlê destpêkê parlemanê binemayekê bikire, dirist nexêr eve neker an tişteke heta berdewam e. siviyê dirist nebît li dimayekê weke em bînî zêr ser me de Belê herokî. belê. Ser feqîr û hejara de eger wan çi di xema me nîne û çi haj me jî nînin aslan. Belê. Bes em ev gencê wekî dibêjin yê dixolî ser em em jî di nav agirê wa de hatîne sotin û Û dest xweşî bo te ma hindî mirov bêj terkê me. Memnûnê cenabê te me zor zor spas bo te babê Lîlavê. Kak Barzan êvar baş. Kak Barzan êvar baş. Kak Barzan. Alo. Êvar baş. Alo. Êvar baş kak Barzan kerem ke bira. Ama destxweşî te re xedê dekem birayê berêz dengê dengê to bo min nayê zor bedaxewa. Kerem ke kerem ke kak Barzan deng hat vê gavê. Berhal min ba girgoçinê xwe wekû hawlatiyeke derbibrim. Ser çavên min fermî. Min pêş hemû tiştê destxweşî bo te berastî tarîxî zor ciwan e. Tarîxa bo zirûfî emro li şûnê xwe ye yekî. Memnûnî te me. Min elên ba ême neyxîne ustoy perlemana. Ba neyxîne ustoy hîç kesêka. Qisêkî kurdewarî heye ele eger darêk berî nebê bo çi ya? Dibê bîvirê. Belam zor bedaxewa. Xetay hîç emane nîye. Xetay min û cenab te û ew kesanî peywendî be cenab te ekin ême pêşeş meyliyon kesî nem Kurdistane. Em berpirsane ba pir pirê rêzîya. Bi hemû hizbekan be bê ferq û cawazî. Partî, Yeşetî, Goran, Yekgirtû, Komal hemûyan. Ba hemûyan ba hezar kes bin. Zîyatir heye? To were seyr bike şeş meyliyon mirov le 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 beramber hezar kesa denalênê bo be koyle. ئەمە خەتای ئێمەیە، ئێمە دەچین دەنگیان پێ دەین لە کاتی هەلبژاردنا، یانی من زۆر بەداخەوە لە ناحیەی کەلەکچی من بینیمە گەنجم بینیە من کیان سیاسی بوومە لەوێ وەڵاهی گەنجم بینیە شەڕی بە بە کیان سیاسی فرۆشتووە و 10 جار دەنگی داوە 15 جار دەنگی داوە بۆ لایەنێکە هۆکارەکە حزبەکان نین یانی تۆ تەماشا بکە بۆ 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 ئەمڕۆکە تەماشاکە ئێمە سەرۆکی ئەنجومەنی وەزیرانمان هەیە سەرۆکی حکومەت نێچیروان بارزانی بەڕێز تەماشاکە سەرۆکاتی بە هێشتووە سەرۆکاتی حکومەتی بەجێ هێشتووە ئێستا لێی بپرسە ئەسڵەن نازانێ ئەو سەرۆکی حکومەتەش ئەو لە سەرقاڵی حزباتە یعنی ئەو دەڵێ ئەمە دوو مانگ سێ مانگە یەک جارێ کۆمبینی نەکردووە بۆ بۆ ئەم خەڵکە ئەرێ ئەخر چی پێویستە ئەم خەڵکە حەسر بووە ئەم خەڵکە بێزار بووە زۆر بەداخەوە ئەمە ئەمە سەدان کۆمبین بۆ حزب و حزبکاریە بکا زۆر بەداخەوە یەک جارێکە کۆمبینی بۆ گشتی بۆ خەڵک نەکردووە یعنی ئێمە لێرە ئێمە لێر دەبێ ئێمە شیار بین، ئێمە تاکی کوردا شیار بین، بەڵام زۆر بەداخەوە ئێمە چەند بێ دەنگ بین ئەوان خۆشتر و خۆشتر کۆمبینی ئەگرێ دەن و کۆمبین بە دوای کۆمبین و مۆز و پرتەقال و سێف و نازانم چی و چی و بەردەوام ئەبێ بەڵام ئێمە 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 یەک با ئێمە تاکی کورد با ئێمە یەک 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 شتێکا بڵێین هەموومان سوند بەو خودایە بخۆین. بڵێن بۆ حکومەتی حوکم بەکا لەکە عەرد و عاسمان دهۆک و زاخۆ و هەولێر و سولێمانی و هەموومان هەموومان تاکی کورد بێ فەرق و جیاوازی هەموومان کوردین با هەموومان هەستی ڕاپەڕینێک بەسەر ئەم حیزبانە بکەین چۆن قەزافیان لە ناو برد چۆن سەدام حەسێنیان لە ناو برد با ئێمەش هەموومان تاکی کورد بە غیرەت هەستی ڕەخنە لێ نەگرین ئیتر هەر ئێمە ڕەخنە بگرین و دەعوا بکەین ئەوان لەم لەم ژێ لە ژێەکەی تری تر دەچێ با هەموومان هەستین بۆ سەر شەقام ئەمانەی ڕات بتەقێنین لە ساڵی نەوەتەکان چۆن ئێمەیان ڕاتەقان هەموومان بۆ دەرەوەی وڵات دایک و خوشکی خۆمان بەجێ هێشت با ئەمڕۆ کە ئێمەش وا وا بکەین لە ساڵی بتەقێنین گەلە گەلە کاک گەلە گەلە هەزار نەفەرە. پرسیارەکی جەنابی تە بکەم کاک بارزان. ببورە گەلە گەلە وان هەزار سەرکردەنە با ئەم هەزار سەرکردەیە ڕایان بتەقێنین با شەش شەش ملیۆن کەس نەبێ بە قوربانی هەزار نەفەرە بەڵام زۆر بەداخەوە ئەوە خەتای ئێمەیە ئێمە بێدەنگین وانش بەردەوام و بەردەوام و بەردەوام دەبن لە ژیانماندا ئێمە کورد خۆشی نابینین هەتا ئەمانە ئێمە ئەمانە لە ئاستی ئەمانە بێدەنگین دەست خۆشی بۆ تەواوی. زۆر زۆر سپاس جەنابتە نزام دەنگی من نەچوێ چە ئەو بۆ مهم نەهێلا ئەس باخبم. کاک ئەلندی بەحسێ وی چەندی کرد بیشتن پەرلەمانەکی فاشلە و نەشیا حەتا ڤێ گاڤێ هیچ کارەکی بو مە بکەتن نەشیا حەتا ڤێ گاڤێ لسەر پرسەکا بخەلکی ڤە گرێدایی ڕوینتە خارێ و ئەم بیژین کۆمبوونەکی بکەتن و ڕێکە چارەیەکی بو بینیتن نەشیا پانزینێ چێکەت ئاڤێ چێکەت کارەبێ چێکەت حەتا دیمایێ بابێ لیلاڤێت بیشتن مخابن سعەتەکی ئەم دێ ئاخڤین بێ شولە ئەژیت گەلتەمە یعنی مخابن ڕاستی سعەتەکی تو دێ ئاخڤیل التلفزیونێک ساتەلایتێک فەضایەکی حتا دیمای و ئەم ڕۆژانە ژیێت داخڤین و هەمی خەلکی داخڤین کەس نەبیتن خۆلتە بکەتە خدا نزا تو بو کێت بێژی ڕاستی کێ هالتایە یعنی کەسی هالتە نینە تو بێژی ئەف خەلکە هەمیە تاخڤیتن نزانم کەسی های لێ نینە چیە ئەم بخو تاخڤین ئەف خەلکە بێشول تاخبیتن نزا چارە سەری چیە مرۆڤ بچیتن دەرگەی کێ بقۆتیت مرۆڤ بیانیە تو بەحسێ شولەکیت کەی نەیڤی وڵاتیە ئەڤێت کو شول دەستدا نەلڤی وڵاتی جینوێکی کو بابێلی لاڤێت بێژیتن نزانم ئەم دی کاکە دریسی وەرگرین پاشی ڕوونکردن بلا سەر کاک بارزانی هەبن کاکە دریسێ بار باش. کاکە دریسێ بار باش. کاکە دریس ئەمێ هیڤیاتە. ئەلو کاکە دریس. ئەس نزانم کاکە دریس مایەت گەلمە یان نە. کاکە دریس ئێوار باش. ئێوار باش و خوشتر باشی برا. سەرچاوێت من کەرەم کە. بەلێ مای. ئێوار باش و خوشتر کاکە. زۆر سپاس دەنگێ تە گەلەکێ نەیێ درستە کاکە دریس. بەلێ. دەنگێ تەلەفزیون ئاخۆ کێم کە دەنگێ تەلەفزیون ئاخۆ کێم کە کاکە دریس. ئەز چوم شوێرە برام تەلەفزیون. بەلێ بەلێ کەرەم کە. ئەلو. بەلێ بەلێ کەرەم کە من هاویشتایە کاکە دریس. نەمات گەلمە. Hêvî dikem dubare bişî peywendiyê gel me bikey kak Idrîs. Kak Barzan behsê wê çendê diketin kak Ebdullahî wergirî. Kak Ebdullahî var baş. Canî baş e mamosta Bilbil. Serçavên min memnûnî te me. Ez xoşhal te dikim û bernameya te û tewrekê cihê xwe Memnûnî cenabê te me ser serê min fermo. Belê helbet bila bêkarî nava herêma me de. Belê. Ez xwe vê zivrînim min bo hikûmetê. Belê. Çunke eger bi rex dikêne hikûmeta herêmê wek parleman wek wezareta plandananê hîç planeke bêjin ya paşerojê nebû. Bo nimûne meselen berî çend sala berî nik berî bite ezme wê plan danabû ku hezir biketin rojek ji bite ezme bêkarî de ku şit kontrolê ser biketin. Belê. Ya dê ji heger em bên birixîne qutabî vê gavê li zankoyê kolêjê xilas ketin karek nîye biketin û kewetê ji mala xwe te xwarê li vêre hetanekî hikûmet herêmê pê çênebû evekî li gencî bigîr ku neşite derveyê welatî kewate heger bînî bêkarî di nava civakekî de bîte ne bes êşeke bo kesekî belkî ev êşeke giştî ye dijîne wekî nexweşiyeke li hetanekî gencî mê berev Ewropa ve diçîtin. Belê. Çünke ev egerê çi egerê nebûna Kak Abdullah, tu nabînî ku xelkê me jî hemî kara naket. Yanî gelekê betal e heqîqet tu dibînî karekî hey kar bi destê biyanî yê diketin yê li welatekî dî na yê li vêrê kar diket. Tu dibînî ku em jî xwe tavijîne hemî kara de. Înana pêrekarên biyanê bûna va herêmê bi rastî ez xwe dibêjim ev egerê ev jî egereke serekî ye. Çimkî jiyana ku Kirêkarekî biyanî li herêmê şit ketin eger em wî karê bikin gelek çêtir e ev bêkariye dê hêdî hêdî dê ji nav çêtin. Bêkarî dibî dengê li hindê ku ber belavbûna duziya di nava civakî de jî ev e jî mirovê fikrê xwe lê destnîşan ketin çimku eger hetonekî berra dikêne hikûmeta me pê çi neba kare bo me çareser biketin. Hetonekî em berra dikêne mewlîdêt ehlî li Efrîqa û Sûdan nemayne. Tevata herêma me zengîn e. Li Cidoxê were Kurdistanê tu tiştê seyd bînî. Lê nizanim. Zor zor spas bo te kak Abdullah. Dariştînî ne û gelek spas bo. Memnûnê cenabê te me. Bavê Mihemedî êvar baş. Êvar baş be. Ser serê min kerem ke. Çanî bira baş î? Zor zor spas fermo bavê Mihemedî. Êvara te baş bira. Baştir ser serê min fermo min hay ji te heye. Erê dike bê bê karî bira ez fermanber im dewamekê ez piştî dewamê jî çime ber dikanekê amiliyê. Belê. Erê fermanber xêr fermanber bi xwe bi muwafîqekê miqabilê xwe fermanberekê miqabilekê xwe tînê da şêx xwe xudan kedin mana. Belê. Yani me xêzan bi xwe îna muwazif. Eva qeyran eva du sal heye. Belê. Eve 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 şeş sal kulliya xilas idare idare iqtisada xilas kirî li mala teîn bû. Belê. Yani xêr wisa teîn ma eve qeyran eve du sal heye ma eve şeş sal heye. Ne wala. Yani tu jî dibêjî Bav Mihemedî bo çûna te jî digel hindê ku ev qeyrane ne ya vê gavê ye ser helda belku eve kar bûne hatiye kirin li destpêka de hatina hikûmetê û deselatê em bijîn kar bû nehatiye kirin ka dê çawa sikeyekê danî Xelkê te, gencê te li ser vê bi rê ve çîtin bi wekê karê dirist bît, dabeşkirineka dirist bîtin. Dirist e bira bes eve şeş eve şeş sale kulliya xilas kirî. Belê belê. Yani fermanber fermanber dewam ekî kes esê çê dewam ekarî ber dikanekî amiliyê ket hebeşê xwe xudan ket. Belê. Du karî belê. Ez gel te me ekît yanî. Kara ket ben. Ez gel te me ekît yanî taybet fermanber rastî wextê dema mirov çîte cihekê daîreka rêk û pêk kar ketin piştî hingî me piştî nîvro mecbûr bîtin her li wêrê bû cihekê dî û bi kirêkarî rastî eve em bêjîn xaleka lawazî ye ku heta vê gavê neşiya kar serket ew mûçê heyî têra mirovî naket ekît heke têra mirovî kiriba nexêr mirov jî dê ji te mala xwe reheta xwe wergirî. Me bi xwe jî min ji bi xwe jî kulliya xilas kiriye bi heft sal ez ê teîn ratibên 500 hezar. 500 hezar ça xwe xudan kin. Dê tu şûra kin, tu şûra kin heta şêm xwe xudan kin. Ekîd wisa ye. Zor zor spas bo te Babi Mihemedî. Memnûnî cenabê te. Eger me her zanî ba teînat nînin, ez xizmetê teînakê de xweşin keka gund dayînin, eleqe da me nanî pêjin da naşme re biba. Belê. Memnûnî te me Babi Mihemedî. Zor zor spas cenabê te. Kak Barzan behsê wî çendî ketin bêjtin bila em darê binî ra birîn. Bila bes bîtin em sibahî dengê xwe bideyne wî kesî ew kesê ku bo çûna wî ewê ku ev rûkew yan heta vê gavê neşiyoye kar biketin. Bêjtin em xelk pêdivî şoreşeka êkcar mezin e. Bo wekî ev hikûmeta vê gavê û deselata vê gavê û ev hêz û layenên siyasî nemînin, hindek tiştên nî çê bin, hindek wecihên nî çê bin, xizmeta xelkî bikin, zanin dê çawa xizmeta vî xelkî kin. Bêjtin em pêdivî raperîneka geleka mezin în. Ku bo vê çendê bêjtin serokê hikûmetê ev e boçûna wî ye. Serokê hikûmetê heta vê gavê ev e çend heyve neşiya êk kombûn biketin ku xelkî li vê qeyranê xilas ket bes yê şiyayî çend kombûna biketin sebaret pirsekê ku ev e qeyranê di vî xelkî xilas naket belku qeyranek bûye bêjtir lê hatiye zêdekirin. Kak Feysal êvar baş. Kak Feysal êvar baş. Çawanî başî bira. Serçavên min kerem ke. Em destxweşêr kanalê Badîna sa destxweşêr bernameyê te dikin. Memnûnê te me. Ew babetê evrika babetekî cihê xwe de ye. Zor spas. Û niha yanî. Belê. Bira yanî niha gelek ev çona ev çona ji derveyê welat yanî gelek yanî nîva wan ji bêkarî çone derveyê welat yanî. Kemîsal yanî bira teîn nîne yek jê û sefa şeşê dê xelas kin yanî li kuliyê qebûl nabin. Ama salfa vê keçine ji derveyê welat bêkarî ye. Belê. Ey tu dibînî ev çûna ji derveyê welatî jî egerê wê bêkarî ye. Belê bira egerê bêkariyê ye û şol nîne û yanî niha biçe ew ev teqrîben sal û nîve wisa karesata Şingalê çêbû li Mûsilê hemî çûne ji derveyê welat kar nîne tiştek nîne yanî sûka sekinî pare nîne hikûmetê hema wisa bira. Belê zor zor supas bû te memnûnê te me kak Feysal. Kak Ebdullah behsê wê çendî diket biştin çi planê domdirêj nebûyîne li berî nûke babet her ew bû em jî her behsê wê çendî kiriye ve ne tişteke ku ve du sala ser hev da em bijîn me kêşa şerî heye û şerê gel DAIŞ me heye yan em bijîn kêşa darayî me heye gel hikûmeta navendiya Iraqê belku ev e Planeka domdirêj bû, nebûye li destpêka hebûna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û heta vê gavê planek nebûye ku li ser biçin hawlatî bizanî ka zî ser çi plan veçît, wextê jî wî geşte hende saliyê dê çi bûyî hebîtin û çi li ser wî jî pêdiviyê heqet planek nebûye. Bavê Mihemedî behsê wî çêne dike du karî, rastî ev e tiştekî gelekî berbelav e yanî du karî, du encamdana du kara kesanekê wekî me em hemî ez barê me yanî ez xwe jî yekê ji wan me. Heke du kara nekem jiyan ya bi zehmet e heqîqet û hemî kes jî wesa ne. Êkê fermanber e rehekê dî da şofêrê teksî ye fermanber e çite ber markêtekê paleyî fermanber e piştî nîvro an şevê dê çite heresiyekê heta dîmayê li her cihekê heta jiyana wî hebîtin û ez bar nakem jî kes ew bîtin ku jiyana wî ya dirist bîtin bi karekê ve û şinî rabît biçît xwe gelek zehmet e heta karê duwê peyda ketin. Em dê kak Zêbarî wergirîn. Kak Zêbar kerem ke. Kak Zêbar dengê televizyona xwe biçe kêm ke û kerem ke. Alo, dem baş bizer. Baştir ser çavên min. Tu çanî tu başî bira. Memnûnê te me kerem ke. Rastî bernameya bernameyekê gelekî pêşketiya dike û nizde te serok bernameya kak Bilber. Ma çi bêjin hindî bêje û bêje hewakî xwe ye kes xwe nakete berpirsêre rastî mesûla bêjin şikestin şikestin îna parlemanê şikestin şikestin îna hikûmetê şikestin şikestin îna opozisyonê şikestin şikestin îna yanî Hal ya bîya ew ku tu çe dervê welatê û dervekê rastê dê çe welatê xerîbîya. Wextê tu derketî tu dê nanî wê hesabê bi xwe bike tu dê çe nav alemekî de tu dê bîya xulamê alemê. Eger em miletê xwe welatê xwe bi xwe şûlekê bikin bes zor zor vedaxe mixabin hîç kes eva serokê hikûmet min heye du heyve agehê hîç ştek ne li ber Pirsa Serokatiya Herêmê, Bavê min, cenabê Serokê Hikûmet, şolekê bi vo cihê re vebîne. Serokê Hikûmetê nizanim çend hezar gencên me çûne derve hetaneke bê hewîst ma. Serkirdekê me beramber çûna genca xirbe hewîst man. Serokê Herêm were deng, Serokê Hikûmet were deng. Hêç êk xwe vî miletî nakete xwedan. Bes berê wan yê kursiyê wan. Bes kursiya min neçît şûra bi alemê niye. Ticaret bi nebît ev mişkîla te ye. Av nebît mişkîla te ye. Car nebît mişkîla te ye. Baba û çêna bîtin. Şerm e xelkê Kurdistan. Eyb e xelkê Kurdistan. Bes e heta kengê raperînê bike. Bes e heta kengê eger bilbil eger xelkê me yê Kurdistanê hemî mîna xelkê Sileymaniyê ba halê me ev e nebû. Silêmaniyê de xwe pêşandanê kir, dihok dê çaverwanî. Netîce vî karê çi lê? Silêmanî de xwepêşandanê ket, Duhok de bête înşallah meaşê me dê. Parêzgeha Duhok nizda Badînan am zor zûr vedaxewe cenabê ke bilbil vedaxewe çavê wan dê lê bêt neşên baxin hikûmet her mûçey nedetê çi bûne ketin newîrin newîrin yek dengî bikin belam Silêmaniyê hemû hemû tişto dikin. Kak Zêbar Kak Zêbar tenê ez tiştekî bêjime te erê Yanî em ez wekî gotî rast e îla xwepêşandan bête kirin heta tişt bête kirin çend rast e çend rast ne ez nizanim. Bes ev e heqê te ye yanî meqûl e ez heyvekê du heyva sê heyva xizmeta vî welatî bikem li dayîrekê li her cihekê fermanber bim dîmayê moçê min jî heta bête dane bi xwepêşandan û serşikestinê û camşikestinê û û mirov xwe li ser ca da em bêjîn xwe wê dîketin û kirêt diyar ketin. Yanî meqûl e bi xwepêşandanê heta mûçê min bêt. Yanî vêtin eve nebît, ev şêwazê wergirtina mûçê nebît heta em xwe muzahirê xwepêşandanê bikin heta mûçe hebît. Xwe tu tiştekê neyê te tu lê daxwaz nakî. Tu yê tiştekî mafê te ye, mafê te ye. Eve mafê te ye tu yê dibêjî. Ne ku hewce naket xwepêşandanê. Madem her xwepêşandana vebîn. Berê, berê kak Bilbil, meqseda te têdigem, belam hikûmeta me bes xelk xelk muzarê bike di meaşet, xwepêşandinê nekey nayêt. Û kak Bilbil nisbet tiştekê dî, got, ma çi got? Got, kartê mobayîla, kartê mobayîla giran kirin, got eve çi ye? Got ev şêrê Bexda ye. Berê eger şêrê Bexda bît, boçi tu panzînê nakeye wekî Bexda, boçi dê kartê welê ke? Zor eyb e bo serkirdê Herêma Kurdistanê, zor zorîş eyb e, bedaxew e. Belê, zor zor supas bo te kak Zêbar, rast e heker boçûna te ev e cihê xwe de, çinku heker em wekî Bexda bîn, panzîn jî bila wekî Bexda bît, kat ev rûke ya 5000 e bo şeş û nîv û heta dîmayê gelek tiştên dî lê ev e êk kişwa bû ku kak Zêbarî em bêjîn kiriye nimûne. Kak Elî êvar baş. Zira başî. Ser serê min kerem ke kak Elî. Dest xweşî li bernameyê we dikim. Rastî bernameyekî cihê xwe daye. Zor zor spas. Bira em Peter û Wayrmen in em ser rêka biram Xelîl. Belê. Em şûl dikin me jî çavê me rizqê me me xwe şûl dikir. Bije nûke Tirk ma Tirkê hatîn ketîn ser van rêka dikanê vekirîn kes nabêjte wana kare ji kî ve hatine çi şûl dikin ka ve ji kê gote em vê vêrê şûl dikin şûlê me li me rizqê me me kêm kirî mesela em 20 dolar şûl dikin ew dê bi deh milyonê parê Tirkî şûl kir mecbûrê Tirk dê dê çi qesta wî kir mesela nûke hatî ên bijne me Tu Tirk yan tê Tirkan yan tê Iraqê. Hizir ke hindê welê hat yanî kes nîne muhaseba em çûn me xwe kir êk me got bira hol hal û mesele ev ye çûne cihekê yanî belediyê wana. Hewe dergehe quta bû vê kêşê çinku ma ser çi esas dê yekê Tirk hêt vêrê kar ket dukanekê veket em bêjîn ku rizqê te kêm ket. Walla vê seyda me got an hal mesele veye wisa kes ewdiya me nakir got hema her roj şûle pênîne vê piç û piç ê zêde dibin hemî tenê ser van rêka rastî yanî ma alem heq e ji vî vî wisa birevit bixwe welatek dî bixwe qesayî dî ve şûle min jî nem ez mecbûr im kiriyê ji kî vebînim ez dî ji kî vebînim heqê xwe. Zor zor spas bo te kak Elî heqet hindek tiştên heyn dilê mirov memnûnê te me dilê mirovî pê têşîtî yanî şûlê dikandarekî ku em bêjîn wayêr men bît heta dîmayê ew jî ji destî bête derê rastî cihê diltengî ye yanî mirov bila ser xwe hesêb ketin heker em biçînin ser rêkên wa karê wisa bikeyn û dikana vekeyn dê çi em bêjîn beramber digel me hête kirin bila evê ku eve cihê ku wana ve girêdayî bila wê hizirê bikin kak Newzat êvar baş. Kak Newzat kerem ke. Zor zor spas heke piçek dengê xwe bilind ke kak Newzat. Kak Newzat. Evînê dê wergirîn kak Newzat lêborînê dixwazim zato nema gel me. Evîn xan êvar baş. Çawanî başî? Serçavên min kerem ke. Dest xweşiyê bernamê te dikim. Zor zor supas. Bila sebaret Alî Şevê Kairê rastiyê ve hemî zoritim bo bo ser bo serokî bo wan kesa çikî her xal ew diyet. Halatê nakin xwedan ew tenê dê dê bi xwedanek qat û rî baba lê tiştekê bêjin û xilas. Û dem didin deng jî dê bêjin deng xwe bidin me em ê hûkînê hûkînê û ji qesta jî. Îja û ew xwe heter mirov diaxivin dibêjin ya hey bes hemî dê hemî bi penabera mîhma baba bi penaber tu çikî ve penaber lê kar dike. Belê. Her eve bo Evîn Xan. Belê her eve. Memnûnê te me zor zor spas. Ekîd gelek birader jî behsê wê çend dikin ku kar ji destê we hate derê nimûne em bêjin kak Newzadî behsê wê çendê kir yanî kak Elî bû belê kak Elî bû behsê wê çendê kir kesanekî biyanî hatî kar ke tebîî eve karê wî lawaz bû kar ji destê wî hate derê bû egerê hindê ku ew karê xwe pêlît û berev cihekê dî biçîtin. Kak Newzad êvar baş. Belê seyda. Ser serê min kak Newzad kerem ke. Ez hez dikim bo van qîranê vê gavê heke xel behs bike ji serekî ve jî yê diheqine rastî. Belê. Bes ya dîtir nizba vê ke vê gavê şereke yê çi ku li ser serê miletê me yê netewî ye. Belê. Hemî erde hemî mihwera pêk ve şer e. Belê. Yanî mirov neşiyeke rast e gazindê di alemê jî kî teyên diheqine. Yan bêjin ratib nate Xwedê wekîl ez pêşmerge me ji pêncê heyva neh de yanî ji nehê heyva pêncê heta vê gavê min ratib jî wernegirtiye. Belê. Erê Xwedê wekîl e. Yanî bo tiştekî hindek bêjin bo mudahira rakin dêm û çêt neyên ev tiştekî neyê baş e. Vê gavê ara xemiya xirab e elhemdele Kurdistana aram e, a xoş e. Yanî cihê dilxweşiya me hemiya ye. Em pêk ve tên Eve renca destên hewe ye û xwegorî kirina hêzên pêşmerge ye û tehemila xelkî ye jî kak Newzad bes xelkî jî heqê heye yanî cenabê te wextê ku pêşmerge bîtin li heyva pênc were mûçe newergirtî bû çî te heta vê gavê mûçekê zêdetir jî wenedigirt çinku te jiyana xwe ya kiriye gorî vî welatî tu pêşmerge yî yanî mirov her vê peyvê de hizira xwe tê de biketin viya bi duh mûçê zêdetir heta vê gavê te wergirtbane. Hindek tişt ser şaşê têne gotin, mirov pê têşiya bo vanê çîne ji derve yê hemî nebêjin yê diheqine jî gelek jî hene meblexekî dolarî mesref dikin heta çiyeke bo xwe bi tiştekî li bêrê pê veynê dikanekê tiştekî pê bike dê gelek stîfade jî jê ke ne hema em birevin ji vêrê derkevin. Ekîd revîn jî ne ne çareserî ye. Gelek şehîdî ser dayîn. Înşallah dê zûtirîn wexte bigihine rêkekê hemî hizbê me jî dê pê ve bilindî. Çûna ji derve ez xwe ebed digel nînim yanî çûna ji derve ne çareserî ye çimka wê li vêrî jî biçî dê ji derve karekê ketin he destê xwe nadan te bin guhê xwe em bêjîn hema bijîtin û hîç tişt bû nebîtin ez bijim dê li wêrî jî her karê ketin û çûna ji derve jî belku em bêjîn mirovî pitir westînîtin çimku rêk û metirsî û me evrûke jî dî çend em bêjîn keftine deryaçeya de û jiyana xwe bi dîmayekî na me peywendiyeka dî heye belê. Belê bîneran ez barê me ve dîmahîk peywendî bû digel me. Gelek biradera peywendî digel me kir. Bo şûnên cuda cuda bûn. Herêkî jî belku iş dilê xwe, iş diltengiya xwe, iş ji nebûna xwe, iş zehmeta xwe di vî welatî de û kurê vî welatî ye û belku heta vê gavê yê bêbar bîtin ji gelek tişta. Kê bara wî birbîtin, ewê ku ne xwedanê vî welatî bît evro ke hatiye vêrê û wî tiştek birî. Yanî birader behsê wê çend ketin dukandar evro ke destê wî dane ma ser rêka xelkekê biyanî bêtin dukanekê bidanît kabîneyekê li wêrê kar biket ne kes jê pisyar ket tu kî û tu li kî ve hatî tu dê ser çi esas kar key tu dê cîranê xwe kurê vî welatî ye xelkê xwedanê vê axê ye xwîna xwe gorî vêrê kir tu dê çawa şûlê wî kêm key tu here ser cihê xwe bila eve şûl biketin heman dem da behsê wê çendê tête kirin ku bê pilaniyek ya hey heta vê gavê hikûmetê neşiyaye kar Bo biketin yan jî xelkê me belku hemî kara jî neketin û înana destê karî yê biyanî bo nava Herêma Kurdistanê. Behsê wê çendê gelek hate kirin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet li va vî wextî de neşiyaye xwe weko hikûmet weko babê vî xelkî bînîtin belku maye bi hindek tiştên gelekên em bêjîn ne ku eve kêşên xelkî bin eve kêşên siyasî bin bila ew bête çareserkirin nebête Ber sîngê xelkî û bibîte egerê hindî ku jiyan lawaz bît. Behsê perlemanî hate kirin ku perlemanî heta vê gavê bi hîç şêweyekê rolê xwe nedîtiye û ew perlemantare ew in yên ku çin xwe hewceyî vî xelkî xirekê dikin heta dengê xwe dide tê her ew roje piştî serkeft hîç hizir bi wê çendê nehate kirin ku eve xelkî yê serê xandî û xelkî eve yê biriye vêrê eve nînerê dengê rasteqîneyê vî xelkî ye. Bînerên hêja ez gele supasî heweyên hêja xweştivî dikem rastî li dîmayê min vê dibêjim ku hîn bîneriya me dikin. Em bi hewe ve girêdayîne heker hîn nebin bername nabît heker hîn nebin em neşêyn hebîn. Supas bo hewe ku hîn bîner in. Supas bo hewe ku hîn peywendiyê diken. Supas bo hewe ku berdewam hîn digel me ne. Zor zor supas bo hemî karmenda ku karê diken bername yê berdewam bîtin. Ez di xizmeta heweyên hêja û xoştivî de me li her wextek û barûdoxekê de. Heta muhîn û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.